Malbata Ciwanê Rojavayê Kurdistanê yekûl serdestê PYD di zindanên wê de rastî eşkenceyeke hovane hat. Jiyana xwe ji dest dayî, daxuyaniyek belavkir tê de wiha hatiye. Di 22 Gulana 2021 de dewriyeke esayî şarê veberiya PYD kurê me Emîn Îsa Emîn ji dayîkbûyê sala 1986 zewîciya du zarokên wî hene ji mala wî li bajarê Hesekê birnebarageha nobedariya leşkerî a rêveberiya PYD piştî em li desalata PYD vegeriyan. Me pirsa kurê xwe kir ji me re gotin ku ew wekû dîdavan ango şahêdhal di dozeke gendeliyê de girêdayî hin karmendên destgehên rêveberiya PYD hatiye xwestin. Nêzik dê derkeve û vegere mala xwe û tu tirs li ser wî tune ye. Malbata Emîn di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ji ber ku çend roj derbasî û desalata nobedariya leşkerî a rêveberiya PYD kurê me Emîn berneda ew yek li ba me bûcihê me tirsiye. Me jî ew agahdar kirin ku kurê me nexweş ew pêwîstiya wî bi dermanan heye. Lê desalata PYD red kir dermanên kurê me radestî xwe bike bi buhaneya ku raçêta wan dermanan ango raport pêre tune ye. Di dehê Hezêranê de me raportek bizîşkî jê re dabîn kir. Me radestî Nûrî Mehmûd berdevkê bi navê Hesedê kir. Lê wî jî ji aliyê xwe ve soz neda ku dermanan bigihîne Emîn. Bi buhaneya ku Emîn li ba hêzeke neser bi Hesedê ve ye girtiye. Piştî wê yekê me seredana bêhtir ji aliyekî berpirs ser birêberiya PYD ve kir. Bêhtir ji carekê me pêwendî bi wan re kir da ku em çaran vîsa kurê xwe nas bikin û egeriya seredana wî jî bikin. Lê hemî hewlên me tevlî hemî sozên serbestberdana wî zûtirîn dem de bi ser neketin. Malbata Emîn amaje kir û got di 28 Hezêranê de pêwendiyek ji birayê Emîn re ji nexweşxaneya Şehîd Sariya ya ser birêberiya PYD ve hat. Jê re gotin ku rewşa Emîn a tenduristî xerab e divê were nexweşxaneyê. Lê dema birayê wî gihişte nexweşxaneyê jê re hate gotin ku Emîn jiyana xwe ji dest da di encama krîzeke serî de ango Celtayê. Rêveberiya nexweşxaneyê radestkirina termê Emîn red kir eger neb erêkirineke nivîskî be ji aliyê cîgiriya leşkerî a PYD ve. Piştî me erêkirin anî me termê kurê xwe wergirt me veguhesta mala wî. Her wiha piştî me laşê Emîn dît em bi gelek bizîşkan re axifîn pêwendî kir da ku termê wî were piştgirîn kirin sedemên jiyan ji destdanê nas bikin. Lê ji ber tirsa ji rêveberiya PYD tavan jî red kir li termê Emîn piştgirînê bikin. Sedemên jiyan ji destdanê jî eşkere bikin. Lê di dawiyê de me bizîşkek dabîn kir bi mercên ku navê wî newe gotin û eşkere kirin ji ber parastina jiyana wî. Wî bizîşkî raporta bizîşkî amade kir û tê de tekez dike. Çenê Emîn hatiye şikandin. Xwîn di hundirê qehfê wî de herikiye. Şûnmayên lêdanê li ser kabokên wî hene. Lêdan bi alaveke tund li ser sikur û paşserî ango qemçikê de heye. Ji qemçikê ta dawiya stûna piştê bi zeyta germ hatiye şewtandin. Şûnmayên lêdana tund li paş serî wî hene. Bi şifreyê aliyê çep ji rûyê wî hatiye lêdan. Ji bin çeng ta bi destan bi ava germ hatiye şewtandin. Çermê ûr jî hatiye kolandin. Ji ber metirsiya li ser jiyana bizîşk em navê wî eşkere nekin. Piştî 24 jmêran ji radestkirina termê kurê me Emîn em matmayî mane ji videoyekê ji aliyê hin alîgirên rêveberiya PYD ve ango Abakur Rojhilatê Sûriyê ku li ser torên civakî belav kirine ew video bi awayekî dûr ji rewiştan û prensîbên kar û bi bê agahdarkirina malbatê hatiye kişandin. Piştî belavbûna vê videoyê ofîsa bi navê karûbarên dadî û çaksaziyê a ser bi PYD ve daxuyaniyek derxistiyet tê de dibêje ku kurê me Emîn rastî eşkenceyê zindanên PYD de nehatiye. Wê neyên ku me wekû malbat ji termê kurê xwe re girtibûn dema me term wergirt bi dûr ji rastiyê pesandaye. Derbarê wê yekê malbata Şehîd Emîn got ku em raporta bizîşkê dadwerî û xalên hatî behskirin û belavkirin û rastiya wêneyan tekez dikin û ew wêne şûnmayên eşkenceyê xweş diyar dibe. Nekû wekî daxuyaniya ofîsa karûbarên dad û çaksaziyê a ser bi PYD ve dibêje dixwaze rastiyê ji şêwe bixe. Di demekê de ku em bihêvî bûn desalata PYD rastî hûrguliyên encamdana vê tawanê dosyeyê bi awayekî zelal û rastî eşkere bike. Bê ku rastiyan veşêre û bi vî awayî ji şêwe bixe. Di dawiya daxuyaniyê de malbata Emîn got ku em wekû malbata Emîn Îsa Emîn tekez dikin ku em amade ne gora kurê me were vekirin û dubare termê wî li pêş çavê medyayê ne tenê li pêş komîta bizîşkên bê alî û pispor were piştgirîn kirin. Tevlî ku şûnmayên eşkenceyê ji her kesî re diyar in. Her wiha em daxwazê ji rêxistinên navdewletî û mafdar û yên mafê mirovan dikin lêkolîneke navdewletî rast zelal dadwer û serbixwe ji bo eşkerekirina hûrguliyên vê tawanê dikin. Tawanbar jî ji dadiyê re werin pêşkêşkirin. Di heman demê de em berpirsayetiya kuştina kurê xwe dixin stûyê desalata rêveberiya PYD de wekû desalateke ferzkirî û berpirs di ber silametî û ewlehiya welatiyan de li hemî deverên jêr kontrola wan de.